لسويدا ريجيم هات روخاندن اف سلوغانين خواپیشاندانên bajarê Swêda li dijî rejîma Sûriyê ne. Rawangeha Sûriya mafên mirovan ragihan ku xwepêşandanên nû li dijî rejîma Sûriyê li bajarê Swêda hatin encamdan û daxwaza rûxandina rejîma Sûriyê kirin û bidehan ji welatiyan li Saha el Seyr li bajarê Swêda di wê xwepêşandanê de bejdar bûn. Her wiha bank li parêzgehên din jî kirin ku xwepêşandanan li dijî rejîma Sûriyê encam bidin. Rawangeha Sûriya mafên mirovan tekeziyê li ser wê yekî jî kir ku xwepêşandan yên ku li bajarê Swêda tên encamdan nayên rawestandin ku destpêka xwepêşandanan ji ber rewşawaniya aborî bû lê niha daxwaza rûxandina rejîma Sûriyê jî dikin. Her wiha rawangeha navbûriya Majeb wê yekî jî kir ku berî 4 rojan bi dehan welatiyên Cebel el Ereb xwepêşandan li Saha el Fexar li bajarê Swêda li dijî rejîma Sûriyê encamdan. Berî 2 rojan jî li her yek ji parêzgehên Dêrezorê Idlib û Dereyê xwepêşandan li dijî rejîma Sûriyê hatin encamdan û daxwaza rûxandina rejîma Sûriyê kirin.